Gelê temaşwanan bernama Rêbar vê carê du dengek xoş dengek zelûl we hat. Em du dengi çon çone gundê Zerin. Gundê Zerin girêdarê navçeya Şemizînan e. Îca em vê dengê hatin nav dawetê hilbûn îca ew dengê zelûl duzele bû. Duzele muzîka şemizînan e. Ew enstrumana şemizînan bi xwe ye. Gundê şemizînan ew ê çûne be pezi ewan çêkiriye niha ji danayîne duzele îca dengê wê jî wisa ye. Ew denge mexsûs dengê dewera şemizînan e. Ew e çi ye? Ew duzele ye. Duzele. Belê. Hema ya şemizînan bixwe. Belê. Tu ku bêje çan çêdiken belê belê pê belê ya nan. Qamişê çêdiken. Pê qamişê. Belê. Ew qawextekî ez şiwan bîm ber pezi. Cê ez ber pezi fêr bîme. Ew qamişe çêdiken. Ew eynî qamişe. Yêre dê cê bendê çêken dê bîte ew. Bîte duzele. Yanî ew ya şemizînan bixwe. Belê ew şemizîna gunda ye. Heqê çi kesê nadanîne. Nexêr ya şiwan e esas ew. Ya şiwan e. Belê. Ca ka şiwan lê de hendî bayanê lê nekir gere. Bayan hat pazir rake. Belê em du dengekî hatin, ew dengê em înan e ber derê mala te, me zanî daweta we ye. Ka em te binasin? Ew tuncekî tu gelek xêr bi ser serê ma de ser çûye me Hasan Hobî. Ên te tiştekî xweş bû me çêkir. Gelek sağ me nazanim ku te dê hey neqam de pêşekê de mazin da ken hêjta mazin key. Ketim yela di yela rê ketim tew maşella da ketim pê radime şemzîna û gelî gelî da ketim hat mentîqa Gerdiya çûm mentîqa Gerdiya û gund gund ez geriyam gund gund ez geriyam pisyarekim lê kiribû zimanê wan Gerdiya û pisyarekim lê kirdû zimanê wan Gerdiya haqmaşê min Yê heye û qumaşê min ev e yew cemedanî herkî yew kilavê min gerdiye şewqeyê û ge weriye û parzîniyê min zûriye û desmala min doskiye û qumaşê min ev e yew gerdiya digo maşella û gerdiya digo maşella kilav zor in. Îşella kila zor e, îşella min gotib he, dî dixwazin hin dî dixwazin mişene. Bernama Rêbar wisa ye wehe çît xwe qelizînî çît e, du dengan de, du xweşiyan de, du keyfxweşiyan de, du gundan de em çin em jî îro hatin ser daweta te helbûn ser xêrî bî îşallah. Gelek xêr bê ser serê me bê, ser çûyê me bê. Daweta çendê ye ya kê ye? Ev daweta sê hest dikem. Ya kurikirina ya sê ye. Hişta jê dime wala zor dime hişta. Niha 12 kurê min hene. 12 kurê min hişta min ev sê ez alem mişkem. Ew dî axir çî bû serê kadê çi lêt. Te 12 kur gotin te kiç negotin. Kiçî jî ez kiçat bin kiç hemî em hin 16 ne. Çar kiçin. Çar kiçin erê. Kurat bêje. 12 kur çar kiçin. Çar kiçin hemî miş. Maşallah bû te. Te çend salî? Xuda ez pênce me ew sal pênce me. Pênce çime pênce de. Bêjim heta çend sal etî jî tê pênc şeş etî jî hebîne. Xuda ew qismet e em gelek gelek em piçekî Navbeynê derê. O çunke em navbeyn nederê em dixiraw bîn. Wanî ne? Belê oğlum. Peki Zerin gundê kî de ye? Gundê kê ye û çi kes e? Xwedê gundê hatine ki me gundê me yanî yê bav bapîrê me de yê berê de yanî bav bapîrê me heme ji yanî gundê me yaşamış bû. Em gidin yanî hindî bîran bapîrê me bi hey got em gundê Zerê nîne. Got. Gundê cihê xweş e yanî heme şînkatî ye darbar e. Wellahî gundê me xweş e taw berî wela gundê me mesta awo mişe ye yanî eva yanî sürekli bite yayla yanî say gundî bite yayla aw bite yayla bite zoma. Peki Mamê Muzaffer zamanê gelek biha hatiye. Yanî her tişt gela zêde biha bûye, zêr, tişt, her tişt tu neşî bikiri. Maşallah tu donzdeh kur hene. Heta tu donzdeh kuran duatî bo bike, barke tî ew ji firoşê. Zaten min nefirote. Ew jî min nefirote. Êdî xelas. Ama şükür yani insan zanı çawa ye. Yani insan dawata diket nizanê kuto ji kuto çît. Xudayê Teala çêdike. Erê walahi. Yani gelek ciwan çêdibît. Te dê berê xwe de tu dawata dê kiçkê xaz i. Tu dê kiçkê xaz dê berê xwe de tu dê bêje kurê xwe ez ê dawata çawa çêkem. Te dî bo te demen hatiye pêşiya te. Yani gundê me bo hindê jî gelek pêşketî ne. Xwedê çend vereqê te an jî panqanatê te çû? Xwedê wê got ez bêjim vereqa yanî hata 700 800 milyar parê çû. Vê gawê hat. Te mala te maşallah hedişa Xwedayê Teala Rebbil Alemîn nebît Xwedê bar ke yanî na gerdiya hûn yanî xelat ji naxir ken ew ji kêmasî ye çima ew ê tê xelat ey baş biden wek ku eşîrê tê hûn ê se bikevin ama. Mesela ew jî çi bi taze em ê fêr dibînê. Taze em ê dikewîne yanî ku de ku em em nane yanî hano nike meza me guna dawat kir yanî mala xwe min dawat kir te dît xizm û kes hemiya mêvanê hazir kirê ew ê dehe birde ew ê 20 birde ew ê pênc birde ew ê çar birde ew ê êdî gerek ku mala ya hendek mano kimek ya min ji bo xwe ziyafeta xwe mala xwe dikir ya gerek mêvan ji mala mano we bes gundiya hemî mêvan gundiya dibirin. Niha wê derê me ê xiste zonê de çi yanî jinka ez dibêjim ev e birayê min e. Ez dibêjim mala wî de yanî jinka we dernakevît. Jinka çawa dernakevît? Te dî jinka we heta hêwarê her şûl kirê şûl kirê şûl kirê ne dawat dibî ne çi bî ja taze sîstema me de ê xistiye. Yanî taze em derdixin bi xwe. Jinik giheştine rehetî. Erê welaye bo me wetu ye wetu têt. Çunka tirsî. Xwedê ez bêjim. Hiç kafir e. Hiç kafir e. Hiç kafir e. Ez tiştek gelî temaşanan em pirsa ve pismamê xweş bikin. Nehe hemi no hemi eşîran, hemi deveran wextê dawetekî dikin yanî hayîkariya zawa dikin. Çawan ew mêwanê gazî dikin tê xelat tû zelam cida jin cida. Ema gerdiyan xwe niza çawan danayne bêjin Em xelatê xir nakin. Ca ew jî ew mesrefa malbata zawa hemî keyîte ser milê babê zawa yanî wê malê. Yanî ecahîb e ew mal boste ser pêya. Ca navê te bi xêr? Navê min Hecî Hacî. Hecî hem Hecî hem Hacî. Belê. Dino. Hacî bî çûme hecî bîya hecî. Hecî Hacî. Belê. Hecî Hacî tu çawan î? Xwedê ji te razî bî înşellah. Tu xêratî ser çavê me. Gelek xêratî. Hecî Hacî ya na gerdiya dan bo çi xelatê xir nake? Xwedê ew rast bêje ew kîmasiya hey. Belê hêdî hêdî em îş gûrê edetet alemê em îşê fêr bîn axir baş e. Taze em ê pîçek dûzenê digirîn. Ev tişte eke birayê min Zefer gote taze. Jinkêt me mesela heta nû rû heta ew ê hazirî wa dibîn me mêwan bidem. Belê pêş da. Taze ev e camêre min Zefer taze ev dûzene têxîte gund. Înşallah em heme dê destekê deynî. Ev tişte bo me hemiya baş e. Yanî bo bo tenê ne. Min ji kurê tey yê birayê dike hey, Mizeferê tey. Mesela ev e eke ho bî ev e biye destek bo hemiya. Ev tişte bo yekê tenê niye. Ma tu niye birayê sena? Hûn dibêjin roja dawetê bila jin mal de nekewine Rispatinê ve niza çi ye çi ye bila bîne keyfxweşiyê duetê bikin. Belê em bên ewîş ewîş rehetiyekî bibînin. Rastî heko te got ev heq ew bî xelat tiştekî zor ciwan e. Belê xweş bît dawetê geverê gele ciyo miro çî tê dawet lî sindiqa wana danoyî ye. Ev sindiqa danoyî ye Mesela gûrey ewa te, quweta te, zarfa xwe dihewye tê de. Tu hez ke 500 dan, tu hez milyarekî hez ke 100 dan. Ev tiştekî zor ciwan e. Zarfa te bezir e. Tiştekî zor ciwan e. Milê Wanê Başkalan, Wanê milê Rihayê, Diyarbekir wan de xwedanê dawetê zengîn dibin. Hemî pare bo wan tê zêr tê. Xwedê bi wextê eş Eşîretê ewê yê rexê çelê wanê jêr ke ew em berê xwe dene dawetê wan. Eke te got ewê dawetê diket bê zengîn bîn. Gundê me gundekî yanî kes biyanê tê de nîne ha. Hemî pismam in, bira ne. Yanî çi kesî. Eftêdanî heye biyanî kes nîne. Tifaqin yan. Heme tifaqin. Niha xwînekin. Heme xwînekin. Ama ew mehele ew mehele mehele tenê hindeka şiwadî xirêkin geno me yanî bo pîrê em wê gunde hemê sê baba jêk du dûrên sêya. Em jêk dûrên. Belkî ülke meyanê Kurdistanê jî hatibûn. Belê hatibûn. Em ana vê jî min mametnê Kurdistanê heye. Ê li Erbîlê. Hewlê belê. Ew jî tu gundey ne zamanê çavê derê ev nehatine zivirîne û ji tozan jî ew soda dewatan me. Belê gelî temaşanan dawet berdewam e ca niha mêwanê Kurdistanê hatine xwe em hez kem binasin. Navê te bi xêr. Xeya. Welayi ewe pismamê babê min wan in. Îca lewa em ê dihatin. Yanî yê nêzik in pismamê nêzik in. Belê em li xînê we yekî. Belê. Yanî bila hûn başûrê bin em bakurê ema em her parçekin te dibêjin. Belê erê wela em her çar parçe yekî. Erê. Dawetê lêra çi ne xweşiya an? Wela zor xweş in. Çunke bo çi xweş e? Her wextê wan ê xweş e. Hem maşallah gund yekirî we ye winiye maşallah şînatiya wê bêjme te gelek xweş e. Wextê hûn têne lêre hûn can dibin yan ne? Erê wala em bîne yeke dike. Erê wala zor xweş e. Mesela hûn hesken Hewlêrê hemû gawan derken bêne wan der. Bes wiheyne êre xweştir e. Çunke nik me gelek germ e. Êre maşallah bihareke zor xweş e şînatiye. Giyayê wê gelek derman e, gelek baş e. Dawetê we jî hene an ne? Xwedê nala dawetê me ferq e. Çunke êd me reşbelekî ne. Jin û mêrê gelek da. Belê, qae ne. Êd me qae ne. Erê wallah. Vê derê nehe dawetek mesela bûkeyê îna e nêzik 20,000 dolar çoye. Nîve jî gele mesref çêdibin. Belê erê walla mesrefê me zortir e liyê îre. Yê te çi mesrefi mesela? Walla yê me zor e çunke yê me bê me te qaene bêj me te gelek e. Erê wallahî. O zaman daweta lê erzantir e. Belê gelek iş. Erê walla. Çunke mesrefê îre harîkariyayêk dike ya îre. Bes hindî ya me pexerê semilê zaway. Belê ka navê te bixêr? Navê min Zahîra. Peki çawa ne yanî dawetê lêre niha êdî gelek zehmetî çêbûne. Yanî ku bêjin zêr gela biha bûye, tişt biha bûye, tu çi dibêjin? Erê wellahî zêr gelek biha ye, gelek giranî ye. Ema dawatîş di her hebin mecbûr in dawatê xweş bikin çend giranî hebîtin. Mesela çi bo bûkê tu ben wetê bûkê dixwazin? Çi bo bûkê tu ben wela urf û edetê me ne. Mesela nîş gustîla nîşaniyê dê ben, qoliyekê dê ben, saet e û kemer e û êdî yê pê çêbîtin yê dest bêt zor e tu bet yê êdî gûrey ede yanî pê çêbîna xwe ye. Vet hûn ne îla zor la mesela tibiya yanî zor e bibetin ew nîk me niye. Piştî hingî mesela edetê me ye mesela ayla bikê zor tişte naxwazît ku barê zaway giran ketin. Ew edet nîk me niye her kesekî gûre pê çêbûna xwe ye. Ew roke nav me de hêşta qedrê mezinayê heyî. Hindî qedrê mezina heye mesela yê dike neşên çi tişti bibên. Wîca hindî ew tiştet nav me de heye bo me her xweş e. Hindî qedir girtin hebîtin. Ew muhîm e, zor muhîm e. Wîca dawetê meş gelek xweş in. Reşbelek niye, mêr cuda ne, jin jinik cuda ne û Êdî em memnûn în halê xwe, dawetê xwe. Hûn nabêjin em jî reş belek bike. Ne em we nabêjin. Madem mirin heye em we tişt nabêjin. Yani hûn mirinê tirsin. Erê wallahî. Hûn mezinan zaliman natirsin. Ne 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 wallahî. Şukur me heke em reş belekê jî bikin kesek çi nabêjî te me. Rastiyê belê ku mezinê me ji gotê ew tişte nabîtin reş belek nabît. Em heme destê xwe bi dane ser sîngî. Em bê qisa mezina çi nakeyn, xeletiya nakeyn. Peki dawetê ne yê evîndariyê ne yê eşqi ne diyarî. Erê wellahî zamanê xurtiyê nema, kes xurtiyê li kes naketin. Hata yanî qisa kiç û kura nebîtin, Kesek xurtiyê ne li kurê xwe dike ne li kiçê xwe dike. Dilê xwe ye. Te dilê xwe kir? Erê wala min dilê. Rast bêje. Erê wala. Ê baş e. Kanê em te binasin. Ez Erhan pismamê Mizefer im. Min got gelek xêr hatin ser çawa ser ser. Ez pêşwazî xêrhatinî qenalê 24 kem gelek xêr hatin ser çawa ser ser. Çi guwendan leyzin mesela zalim çi guwendan dawetê berê hûn çi leyzin? Xwedê exlebey sîpî heye. Me deh nehve dewat hebûn, deh nehve dewat. Şîxanî cida hebû, Temo cida hebû, gotê dînê cida hebû. Mesela gotê kelo Heso Sûle me hez kir, ew jî cida hebû. Nalbendo cida hebû, Sîpî cida hebû. Yani deh dewatê me deşî em deyîstîn. Nuke bîye êk dewat dûz. Ev çi li hatê sera çi ye? Cara me bi David got. Maşallah zor wekî gencekî ye. İnşallah der hûr minîtin çünkü nav me de qederekî zorê heye. Şansê hey qederê ji serê me ser çoyê me ye. İnsan hey baş e. Zor baş e. Ferqu ji dawê nîkwî niye hiç. Xuda kêmasiya nake inşallah. İnşallah. Ew jî ew şa pismamekî me gundiyê me ew zorê insanekî değerli ye. Ev bê şans e. Ew bê şans e. Hey pê bas çi neşê kes. Xuda et xazı xoşingekî bine ev şansı wê çinê nizam çi dikeyne erê Xudê. Bu çi şansê te çi ne? Valla wê ez şansê xwe razî me. Erê valla. Elhamdülillah. Şükür. Korke hep çek tirsiya. Ez mehtaya xoş nakem ha. Gove mehtaya. Niye ki bejit? Vallahi niye ki. Ew tirsitin. Tirsi sana robe. Sana robe. Ez yekî bi te rastî bêjim. Xwedê ey rexm zor tirsî. Sana Ez rastî bi te bêjim. Em qedirê jina girin. Em neşin bi qedirê jinê xwe bikin. Em neşin bi dila jinê xwe bikin. Ca em tiştê nakin cîranê me jî bêne me got jinê xwe tirsîn. Ew tirsiyon ew qedir girtine. Ne veya. Mamê Muzaffer ey oğlum. Kurkê te got gote ew 20 sale me heş dotmamê dikir me îro îna. Em bûne şahidê aşk evîndariyek mezin ya gundê Zer in. Sorgulal baxê jiyana min kes destê xwe nekenê nekenê Dilê gerên da bijîtin taze jehrê nedenê nedenê Sorgulal baxê jiyana min kes destê xwe nekenê nekenê Dilê gerên da bijîtin taze jehrê nedenê nedenê Ew zendê zer tilê dixene gustî la zêr nekenê nekenê Ew zendê zer tilê dixene gustî la zêr nekenê nekenê Ew eşqê mezin e. Xwedê wê ca min ve bû çê bû. Ez bu Kurdistan zanê me nî ez Kurdkî nizanê belê wê ca Bêjne pismam e. Heqeten ew eşqê mezin bûye. Ew eşqe eşqekê mezin bûye wekî memûzîna bûye. Eku tirk bêjin çocukluk aşkı bûye wan e. Hani Kurkî gelek heclê dikir kişî qebûl nekir. Kiçkî jî hec dikir bes piçey xwe nazan. Piçey naz Mişkile nebû çi mişkile bes piçey xwe nazan hata wê de bi kiçkî jî hec dikir Kurkî jî li hec dikir bes Kurkî pitir kiçî hec dikir. Bes şükür elhamdülillah ewro keyxweşiye bû me ku her dukî geştêk. 20 sal eşqê mezin e. Belê dîsa eşqekê mezin e. Em zor zor pê keyxweşin ku ewîna wan dûmayê hat înşallah hata nûke ev nexweşî pêş de kir înşallah bû jiyaneka dûr û dirêj dibête keyxweşî û serbilindî înşallah. Ger te gotî min evêtin ew dê çawa te denê Ger te gotî min evêtin ew dê çawa te denê Bihara şîniya xemilî wê dê agirî berdenê Bihara şîniya xemilî wê dê agirî berdenê Sorgulal baxê jiyana min kes destê xwe nekenê nekenê Dilê gerên da bijîtin taze jehrê nedenê nedenê Ew zendê zer tiliyê dixene gustî la zêr nekenê nekenê Ew zendê zer tiliyê dixene gustî la zêr nekenê nekenê Belê kekê senar pêşî de bi xêr bê û ser çaw bernama xwe bernama gela ciwan rastî em ji te temaşe dikeyin ez Adem Şemzînî wek hunermendekî li devera Şemzîna huneriyê dikim. Bi rastî teqrîben seh sal yanî ez hunera Kurdî dewata dikim. Bije te zarok bî, ez te malbat bî etê. Erê wala cê me malbat e, tu bi xwe me kêm zor dinasê êdî. Em malbatî rastî karê muzîkê babê min, bapîrê me û yanî he berdewam bûye pe karê hunerî. Eman eman o eman eman o eman eman o eman eman o eman taze hatme şeş benda û taze ketme şeş benda ez kurekê gundî me ve ez kurekê gundî me ve eslê xwe da herkî me ve eslê xwe da Herkî me ve aşqê geçayî ranî me ve aşqê geçayî ranî me ve ha qumaşê min yê heye û qumaşê min ev heye û cemedonî herkî yew kilavê min gerdiye şewqeyê û ge weriye û parziniyê min Zûriye û desmala min Doskiye û qumaşê min Ev e yew tigida şire û evbane. Em te binasin. Navê min Canê ye. Ez ji eşîreta Gerdiya me gundê Zer im. Peki tu qîzek kurd i û bakurê, xelkê bakurê, te başûrê şû kiriye tu çoy Brîtanya yanî Îngîltere. Wextê tu Îngîltere têy van derane tu çi fikir dike? Walla ez Îngîltere me lê belê aqlê min hemû her tim li vir e. Yanî bedenê min li wê derê ye, evê min lêre ye. Yanî ez her zû zû dêm li ber ku ez gelek bîra yere dikim. Mentîqa me gelek gelek xweş e. Yanî bi heşt. Bi xwe me şîrîn e. Yanî Kurdistan her derê Kurdistanê şîrîn e, xweş e. Belê rastî Şemzîna tiştekî taybet e. Yanî tiştek gelek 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 ciwan e. Gelek ciwan e, gelek xweş e. Yanî ez her kesek bihêt bibînîtin yanî ci dîsa têt dîsa têt. Yanî tiştek gelek ciwan û xweş e. Peki keltûra Brîtanyayê, Îngîltereyê vê derê tu zû hûre bû an ne tu bîhanîyetiyê nakêşin? Xwedê bîhanetiyê dikêşîn yanî her tim însan li her derê bîtin ku li wextê li ser erdê xwe rabû mihacir e yanî her her dem li her her derê cîhanê bîhanetiyê dikêşîtin lê belê me jî xwe gel êdî rêk kire yanî me jî ewa xwe wekî got. Wekî wextê bêjin tu na dewletê ecnebiyan tu en gele bîra çi dike wê derê? Bîra çiya dikem, bîra rûbara dikem, bîra Dara dikem, bîra her tiştê dikem, daweta dikem, bîra kultura xwe dikem, bîra zimanê xwe dikem, bîra cilûbergê xwe dikem, her tiştekî. Bi rastî yanî di welatê biyaniya tenê bo biyaniya xweş e, belê ke mirov kewta mirov kewta xerîbiyê jî zor e mirov dîsa bigerê te we. Ez çend car hatime, ez çend car têm ez ez dilê xwe de, mêşkê xwe de bi êkcarî têm. Ez dîsa neşim, dîsa Ne li vê jî çênabî. Em ê ketiye menî wekî got ketiye navbeyna nal û bizbar e. Ne şên li vêrê bîn ne şên lêre bîn yanî tiştekî zor e yanî. Her kesek bi reya min mecbûr nebîtin welatê xwe nehêlîtin. Belê ya min mecbûrî bî rastî tiştekî. Canê wextê tu tayoza dayika xwe bûye tu tenê zimanê kurdî zanî. Paşê tu tirkî hûye bû. Dûra tu kîş zimanan? Xwedê dûr ez Îngilîzî fîre bû mecbûrî yanî neçarî tu çûyî welatê wan mecbûrî zimanê wan fêr bî. Piçek farsî dizanim piçek soranî erê soranî baş dizanim. Baş bû. Te badînî bîr nekiriye baş e. Na na ez badînî badînî zimanê min ê herê şirîn e ez çi ca bîr nakim. Belê hindî însan zimana bizanin jî yanî her baş e. Peki tu ewro hatiyî wê derê çi? Ez hatiye daweta kîsmama xwe, kirmamê xwe. Ez vê derê hatime bo êre bo bi xatira wan. Te guwend bîr nekirine? Na, guwendê kurdî ez gela hejê dikim û gela jî her her hemiye jî dizanim. Soranî, badînî, kirmancî yanî hemû gelekî hejê kultura kurdî û zimanê mesela şayet ew ê kurdî dikim. Wila ya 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 heyra ya ya jaro ez ê ji kulê dilê te mirim Çavê min reşin kilê sibhanî nagirin Yarikê wî zemanî devê xwe dostên dilê xwe kafirin Nayay delal. Î ayay li me.